Bi rastî jî ev demekî pir dirêj e tecrîda ser serokatî zêde dibe. Nedihêlin malbata wî çebal. Ji ber wê yekê jî roj bi roj deqîq bi deqîq bi rastî jî tecrîda ser wî zêdetir dikin, xurtir dikin. Lê ma bila baş bizanibin em weke ciwanên êzdî weke jinên ciwan her tiştî ji me bête xwestin em ê bikin. Hetanekî Rêber Apo ji bin vê tecrîdê dide alî. Niha em bangewaziya xwe dikin ew ê dibêjin em mafê mirovan e rabin bes ev bû 23 sal 24 sala serokatiyê li binê wê zîndanê de bi derêxin. Bi rastî me bername ji xwe re derêxistîne gund bi gund civîn bête çêkirin me ji ber serokatî bête çêkirin. Her tiştî em pê kar bin bi rastî em ê bikin hetanekî ev tecrîda ser serokatî têde datanîn û bi rastî jî bangawaziya me awa bihêl bin mala serokatî çi serdana wî bike binê çi jê re bibê binê çi miletê xwe re dixwaze lê hema ew çi dixwaze serokatî dixwaze yanî ew çend beramberî miletê xwe tiştekî ji miletê xwe re bêje lê hema dewlet nahêlin. Dewleta Tirk bi van dewletê diyê navnetewî wan re bi rastî jî tecrîdê ser Serok Apo zêde dikin.